Temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê niha nîqaş bikin Abdurrahman Ferho berpirsê Komîteya Nasnamekirina Kurdan vê gavê mêvanê me ye li gel me amade ye. Birêz Abdurrahman dema we xweş be. Bi rastî ev mijara qeydkirina navên Kurdan ên bê nasname di çarçoveya biryarnameya sêzdan de bi çi awayî bi rê ve diçe, pelikên ku tên xwestin, gavên ku li wê derê tên avêtin bi çi awayî ye? Êvar baş ji we re û ji hemû temaşevana re. Ji xwe tiştê biryara ku hatibû stendin di şeşê meha çara de 2026 ev kar dest pê hat kirin. Piştî civînê derdirêj, piştî nîqaşê ku hatin kirin, lihevkirinek çêbû li gelek ciya. Dest bi vî karî pêv kirin, qeydkirina kesê ku em bêjin ecnebî ne ya mektûm in, yê ku ji cinsiya Sûrî mehrûm bûn, taybet ji bo Kurda ev biryar hatibû stendin. Ji bo vê yekê di şeşê mehê de ji xwe ev kar hat destkirin. Di destpêka wê de bi rastî ji ber ku karekî nû bû, kesê ku tê de kar dikirin em bêjin nû tecrîbak nû ser van em bêjin muwezifa bû. Astengî di roja ewil û di da de hat xwanêkirin ema piştre kar pir sehl dihat meşandin. Ser vî esasî niha kar berdewam e. Êdî roj bi roj hejmar bêtir dibe, roj bi roj milet bi piranî tevlî vî vê em bêjin qeydkirina ya gog hebe. Ji ber ku bi rastî zehmetbûnek û êşa bi dehê sala bû ji bo miletê em bêjin yê herêmê. Belê. Baş e niha di van rojên borî de hindek pelik me dîtin, hindek kes bûn şahid jî. Kurd in lê wekî nijad, wekî cinsî erebî sûrî tê nivîsandin yan jî dihat nivîsandin. Gelo biryarek hebû ku hûn yanî vê yekê bi vî rengî deynên yan jî erebî sûrî deynên kesekî ji wer gotibû ku vê bikin û a rast jî gerek çi were nivîsandin di wan pelika de? Bi rastî ev tişt ji xwe me jî şopand û me jî bi xwe dît û ew tişt hat çareserekirin. Ema ev tişt qet nehatiye nîqaşkirin. Mijarê ferdkirin li ser gel ya çi binivisîne ya çawa bike ew qet nehatiye nîqaşkirin. Kesê medenî dema ku muracea em bêjin beşê ku hatine tehdîdkirin dema ku muracae dike ew kes bi xwe wê pelkê dadigire. Ji hin kes hene em bêjin ji xwendina xwe mehrûm bûn nizanin binivisîne. Ew mozifê ku hatine eyarkirin, ew mozif alîkar dibin bi wan re. Şaştiyek di hinek derê de çêbû, ew mijara erebî sûrî hatibû nivîsandin, ema ew ne bi zana ne bi zanabûn hatiye kirin û ne kesî ferd kiriye û ne kesî li ser nîqaş kiriye. Me xwest bes vê xalê em tiştekî wê jî zelal bikin li ser kenala we, kesê mozif yê ku niha bi vê erka xwe tên rakirin, Piraniya wan mozifê yê ku berê di rêveberiya xweser de bûn, kesê mentiqê ne, ti kes ji derve nehatiye heta ku em bêjin wî tiştî ferz bike li ser gelê me no bêje welle gerek binivisîne erebî sûrî. Ew pelik hatibû çêkirin li ser ji xwe pir ragihandin hatin li ser bûn şahid kesê muwatin pir pelikê xwe de kurdî jî dinivisandibûn ema ya herî rast ji xwe cinsiyê de binivisîne sûrî. Ema ew pelik nivisandibûn erebî sûrî, ew tişt ne bi zana bûne, ne kesî li ser wan ferd kiriye û ne li ser hatiye nîqaşkirin bi rastî. Yani yani tişta ku dixwazim fêm bikim di wê pelikê de ne kurdî sûrî tê danîn ne jî erebî sûrî tenê sûrî tê nivîsandin. Niha di pir di pir ciya de ji xwe hin kesa me ew serbest hiştin bi rastî. Ji ber ku ew dinivisîne niha em jê re bêjin vî tiştî binivisîne wek mozif jê re bêjin vî tiştî binivisîne ew hinkî ne di cihê xwe de ye. Ew kesê ku tê wê pelikê wê dagire ew serbest e. Niha di pir pelika jî de û bi hejmarî herî mezin de pir kesa danîbû kurdî tenê. Hinek kesa danîbûn kurdî sûrî û hinek kesa jî ji xwe danîbûn sûrî. Belê. Baş e. Yanî biryara a ku hatiye ya jî tişta ku li ser hevdû bûyî gerek tenê deynin Sûrî wekî tu dibêje kesî ferd nekiriye ku bêjin Erebî Sûrî yan jî bi vî awayî. Baş e ew kesên ku bi vî awayî hatine dayîn yanî Erebî Sûrî Kurd e çawa bibe Erebî Sûrî ew mesele dîsa lêveger lê çêbû yanî hat çareserkirin di qeydên fermî de ew nehat bicîkirin yanî ji ber ku sibe ihsa heye serjimêrî heye ji bo hejmara Kurdan di Sûrî de. Rast e, ji bo vê yekê ji xwe di me li ser gelek rûpela jî bela kir û ser ragihandinê jî hat xuyakirin. Pir tişt jê hat tesihîhkirin, ser ragihandinê li ser rûpela jî hat belavkirin û tiştê ku heye ji xwe merhela dijî tetqîq heye, di tetqîqa wê de heger tiştekî ku bi vî rengî hebe em karin wê jî tesihîh bikin. Baş. Ez ê pirsa dawiyê ji te bikim. Nizanim ev mijar hatiye gotûbêjkirin, hatiye nîqaşkirin, agahiyê we li ser hene tune ne. Kesên ku yanî Kurd ê berê ku nasnameyên wan hebûn, welatiyên Sûriyê bûn, di qeydên fermî de ew jî danîne Erebî Sûrî. Wê lêveger li wê jî çêbibe yan tenê ê ku bê nasname ne meseleya wan bi vî awayî dibe Sûrî ya jî wê hemî welatî bibin Sûrî tenê. Meselen ê ku berê nasnameyên wan hebûn wê rewşa wan çawa be ji niha û şûn de? Bi rastî mamoste xala ku li ser hate nîqaşkirin tiştê ku li ser hat îtîfaqkirin tenê me nîqaşa li ser kesê ku niha bê cinsiyê ye, bê hewî ye, bê isbat e, bê tiştek e. Bi rastî me bi xwe jî nizanîbû ew hejmara em bêjin gelekî mezin wê hebe. Ji ber ku te dî beriya niha ew biryar derketibû elesas gelek kesê em bêjin yê herêmê yê ku bê cinsiye bûn elesas hatin cinsiyê wan çêbûn bûn Sûrî. Ema bi rastî Tiştê ku kişt em tesadum bibin û em mufa yanî tê de bifaciin ev tiştê ku hinek kes di wê demê de di wan kaxetê xwe de di ewraqê xwe de meşiyabûn û nîvçe hatibûn sekinandin. Ew tişta em dîsa dewam dikin kesê ku nasnameya xwe stendibin em ê çareserîkê ji wê jî bibînin ema piranî û giraniya wê niha em didin ser kesê ku hîn di vê mijarê de bi carê de kar nekiriye em bêjin ji sifirê de dest pê dike yê ku tiştek pê ve kar nekiriye bi carê de em bi wan dest pê dikin. Belê. Abdurrahman Ferho berpirsê Komîteya Nasnamekirina Kurdan ji Dirbêsiyê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdar bûn û ev mijar ji bo me zelal kirin.